Rêka berev hilbijartinên pêşwext yên Civata Nerên Iraqê de ya ji hemiyê bi zehmettir û giringtir bawerî çêkirine ji bo xelkî ji bo dengdan bi her aliyekî. Her aliyek jî bangeşeya bi germ û gurî ji bo xwe dike li her navçeyekê li hemî demê cuda. Em dê zêdetir ser vê rêkê bi rawestîn bangeşe çawa derbas be bi taybetî jî Yanî em wan kesa bipirsîn hem bispor in hem jî di nava xelkî de ne. Carê li destpêkê dûr ji aliyên siyasî. Eva nûke li taybetî jî li ser cadeya çêdibe azadiya heyî ka paşerojê çawa dibînin piştî hilbijartina. Em dê vê mijarê bihesibîn. Berêz Mihemed Arif Dêrşewî mamostayê zanîngehê û kadirê pêşkeftiyê partiyê pawekê rastexwe dê ji Dihokê digel me de be. Mamosta Mihemed ev demê ya baş carê Ez partî carê piştî hingê ez behs kim ka hîn dîtina we li ser partî û cudahiya vê carê digel hilbijartinên din çawa ye. Hema ez destpêkê behsa azadiya raderbirînê bikim bangeşeya hilbijartinan de eva hîn di nav xelkî de çawa dibînin. Yanî her kes û aliyek hemî azadî ve li her navçeyeka vê Kurdistanê hey tinê yek du cihê nebin ku ev jî navçeyên Kurdistanê yên dervê îdarê Herêma Kurdistanê pirsgirêk heyîn. Lê li cihê din her aliyekî azad e bangeşeyê ji bo xwe dike. Hîn çi dibêjin, çawa dibînin, xelk reya wê li ser Vî curê bangişê serdemiyane çi ye? Jivan giyan silav bo te bo bînerên te xweska te di nav re navê min jî dirist kir ba Mihemed Amir ne Mihemed Arif. Zor zor daxwaza lê min mamosta Mihemed. Zor daxwaza lê Giştî tawa giyan tawa giyan. Bi rengek giştî rojhelata naverast heqîqet Mawê hilbijartina hindek layen yanî çawa bêjim te ji kêm têgihiştina demokratiyetê ye yan negihiştin bi astê demokratiyetê ye. Gelek layen wesa tê digihin demokratiyet wate tu têra xwe xebera bijî layenê dîtirê. Tu layenê dîtirê saqit bikî, tu layenê dîtirê bêxî. Ev e bi giştî ev ê demokratiyetê tê negehiştîn Rojhelata Naverast gelek li ser vî şêweyê dirawestin. Û heqîqet Herêma Kurdistanê û Iraq jî veder nîne. Yanî eger tu miqarene bikî digel welatê Ewropî ewana 300 sal derbas kirin heta fêrî demokratiyetê bîn. Dev me ferhengeka demokratiyet bi xwe Ferhengeka niye we lewan jî ev cewê yanî atmosfer yan cewê bo azadiyê mawê hilbijartina de helbet li Herêma Kurdistanê jî mirov dibîne eger çî li ser cadê kêmtir bes li ser dezgayê ragihandinê belê ew heye yanî Herêma Kurdistanê neve dereş wê Qaîda negehiştiya di azadiyê de. Bes wekû giştî yanî hemî layena televîzyonê xwe yê heyn, hemî layen azad in propaganda xwe û diayeta xwe ya hilbijartinê de. Eger xudanê malê bêjtê ez hes nakim filan mal, filan filan cîhet dibêt mala min de, bes malê xelkê jî vekirî ne. Û ev e xaleka îcabî ye. Xala duê ya ez pozîtîf, erênî ve dibînim, ciyawaz ji hilbijartinê di berî çar sala. Eger bê bîra te ekîd, berî çar sala gelek hizbên siyasî li Herêma Kurdistanê li ser hindê rawestan xelkê ji beşdariya hilbijartina siz bikin. Îhtîmal e bê bîra te ma ne weye. Nê hilbijartinê berî çar sala gelek li ser hindê hat kar înadinê ku hewce nakit pa hilbijartin bo çi pa xelk bi di hilbijartina ve westa xweşbextane dengderî bizzat ew layan sizadan evên ku hewl da xelkê sist kin yanî tebîî ev layanê tenê behra pitir mebesta wan a ew bî da dengderê hizba mezin neçitin dengê xwe biditin encam de ew dê mistefîd bit Çunke ew her çê dengderê xwe yê kêm bibit hilbijartina. Bes. Yani hemû aliyekî ve hemû aliyekî ve bangeşe gelek başî pirêve çit mamosta Mihemed. Vê carê em te hem weke kadrek pêşkeftiyê min vê ez vê bêjim eger te bihêlî ez axiftina xwe bidim wahî. Tamam fermo fermo. Belê. Belê ez wê wê rista xwe bi dimahîk bînim. Di van hilbijartina de ew zahîra cara dîtinê nayê dîtinê. Wate hemî layen pêk ve. Dengderî han din ku biçit beşdariyê bikitin. Beşdariyê di hilbijartinê de bikin. Encamê tu yê dê bin ew, wate destelat yan jî nînerên Herêma Kurdistanê derbirînê ji raya xelkî dikin. Em ji bîr nekin ji rexek dî ve jî ma hilbijartin bi xwe yanî çî? Hilbijartin wate pîvana raya giştî. Di wî wextî de her layenek jî Belê belê yanî ev tifaqa hemî layenên Kurdistanê ve zahireyeka baş e. Eger heta berî çar sala jî tu berê xwe bidiyê gelek layen me hebîn xelk sist kirit beşdariya hilbijartina de. Evê wekî dibêjit evê rast e ew xala negatîv me behsê kir em gelek Wesal civaka me wesayê têgehiştî demokratiyet wate xebergotin wate we'dê bêsoz wate saqitkirina êxistina yê dîtirê tenanet hêrişê şexsî gel kesa ev hal Kurdistanê jî heye bes beraberî wê da wek taybet eger tu astê ragihandina Iraqî Ber çav werbigirî Herêma Kurdistanê li qonaxeka gelek pêş de ye ku hemî layenên siyasî xelkê handin beşdar bin di hilbijartina de. Mamosta Mihemed, vê carê ez weke kadirê pêşkeftiyê partî û hem jî weke mamostayê zangehê yanî em tu bêjî bi însaf ve bû me behs bikin. Wekî hîn bernameya aliyên siyasî dixînin, mutabeê dikin. Çi tiştekê cuda Yanî xala tu bêjî ya ya ji hemiyê cudatir û baştir di nêvbeyna bername û plana partî ji bo hilbijartina gel aliyên din mesela çi tiştekî hîn bînin cudahiya wan a çi ye bo nimûne xelkê di çawa bangeşeyê dike partî jî çawa bangeşeyê dike. Belê kekê ji van yanî heqîqet di vê xal de Tesewira min de giringtirîn tişt ewa dev partî hey. Partî şêt endam perlemanê xwe kontrol bikitin û tenha partiye ha ez hindek nimûna bînim. Hindek endam perleman ji Herêma Kurdistanê bi dengê xelkê Kurd çûn Bexda, li Bexda eslê xwe kirin Ereb. Hizba wan a neş wê hizbê ku ev endam perlemanê henê jê neşya vî endam vê endam perlemanê an vî endam perlemanî kontrol bikitin. Berbijêr û piştî hingê bî endam perleman ji vê dihokê wê çûyî wê soza ku ez dê çim pêgehê Herêma Kurdistanê qayîm kim. Bes wextê çû giheştî Bexda bere xwe bidê Bihane dan şofîniya ku tenanet bo ca Herêma Kurdistanê jî bêt birînê. Belku ber eksî distûrêt Iraqê, distûrê Iraqê ku madêt xwe yê serîh da dibêjitin. Yanî ew ew statûs ya pêgehê Herêma Kurdistanê distûrî ye. Çû Bexdad got bila mûçê Herêma Kurdistanê, karmendê Herêma Kurdistanê Iş Bexda bêt wate lawazkirina berovaciya distûrê Iraqê, lawazkirina Herêma Kurdistanê. Hizba wî layenî neşiya wî kontrol bikitin. Yanî tu dê zerarê gehînî hizba me an em vê şte qebûl nakîn. Partî şêt endam perlemanê xwe kontrol bikitin. Ev ê ez vê xalê gelek giring dibînim çiku îxraat li Bexdayê teyn. Tamam. Mumkin e eger terefekê zeîf bit bi tekê xwe bitin neş yanî eger bivêt jî neşêt bibit nînerê rasteqîneyê xasêt miletê Kurd. Tamam. Xala duê eger tu rê bidî min kada yanî em rengek dîtirê ez pisyara te ber û vacî kim. Aya eger Partî Demokratî Kurdistan û û Serok Barzanî li Bexda neban hingê pêgehê Herêma Kurdistanê Bi çî? Ez ê bi te sê nimûnê gelek kurt bêjim. Tamam. Partî û Serok Barzanî bîn mayê hindê Serok Barzanî li singê Birêmerî rawesta dema Birêmerî diviya çekê pêşmergey danitin. Fi'len tenha partî biye. Eger partî nebaye û Serok Barzanî nebûaye, Iraqa evroke nûke ne Iraqa Federaliyeta Herêma Kurdistanê bî, Iraqa 18 Federaliyeta 18 parêzgeha bî. Ew li ser ra biryar jî ser dan ha. Serokkomarê Iraqê yê berwextê wî wextî, Bê ku ez navê wî bînim, digel birê merî, digel hemî nînerên dîtirê evê dikul Bexda. Biryar li ser dan ku sîstemê hikûmraniyê li Iraqê bibit sîstemê federaliyeta 18 parêzgeha. Ez bêjim baş têt bîra te, baş têt bînerê bîra bînerê te jî. Serok Barzanî biya û partî ku li pişt wî tirawestit bîn mayê hindê Herêma Kurdistanê bi heybeta xwe ve, bi pêgehê xwe ve bikeve destûrê Iraqê. Piştî destûr hatî hatî biryardan jî. Hikûmetên Iraqê çêbî, ez ê te bim sala 2006ê wekû nimûna min a siyê Kurd. Sala 2006ê hemî endam perlemanê Iraqê Kurd û Ereb ve hemî layena ve sînda endambîna perlemanî xwarin. Peyva federaliyetê ji nav sîndê îna bîn derê. Vêca bi hîle bit, bi hewale bit, çawa bit jê înan derê. Serok Barzanî û partî hemû perlemantarêt Iraqê bi serokê perlemanî ve heta yek kesî ew sînd dirist xwend bes ewî jî dîsa rast venekir yanî dengê xwe neyna derê bêjitin baba eve xilafê destûriye behsa federaliyet Iraqa federalî nakitin. Wate yanî Ji bilî ku ew seqamgîriya di nav partî de hey, ew seqamgîriya di nav partî de wê xwe vekêşay Herêma Kurdistanê, pêgehê Herêma Kurdistanê di nav xwe yê Herêma Kurdistanê de, di nav Iraqê de li ser astê navdewletî, yanî ev pêgehê henê yê mikum ku fi'len serederiya dewleta li gel Herêma Kurdistanê bêt kirinê, yanî ji bilî van xala hemiya Min bi sê nimûna bo te diyar kir eger partî nebûaye, ne li Bexda baye û bi wê quwetê da ev aletê ne pêşmerge hebî, ne sîstemê Iraqê, distûrê Iraqê, federaliya Herêma Kurdistanê wekû yek herêm diket nav distûrî de we piştî teorî jî ketî di nav distûrî de her dîsa layenêt Iraqî hewl didan sîstemê federalî Wekî dibêje te li ber çav wernegirin, partî biye il singê vê tewecuhanê rawestayî. Bo min wekû şexs ev ev yanî zêde barî meselê berevaniya ji Herêma Kurdistanê yanî tenanet 2017 şerê Sihêla û yanî evê ku hemî û Mexmûr şerê Sihêla û Mexmûr û berevaniya pêşmergey Ji Herêma Kurdistanê ku em fi'len sernemanê bîn yanî ji ber bilî van xala hemiya ez bi xwe wekû kes û wekû akadîmî di wê çarçovê de berê xwe dimê aya eger partî ne bi hêz li Bexda biye pêgehê Herêma Kurdistanê û halê me Kurda destê vê eqliyeta li Bexda de hikûmdar Vêca hem ez ez ser vê birawestim mamosta Mihemed. Vê xalê gelek giring dibînim. Eqliyeta li Bexdayê. Mesela em dibêjin Belê. Her tiştekê partî soz dayê cêbicê kir û her karek xizmeteka kirî ji bo Iraqê bi taybetî ji bo Kurdistanê xizmet e û erke li ser milê tu yê çi xêra ji bo xelkî nake bo Herêma Kurdistanê. Bes eqliyeta li Bexdayê em behs kîn. Heman eqliyeta salê borî bit. Birîna bûdceyê, nehinartina moçeyê, beşe bûdceyê yan jî birîna qûtê xelkî. Eger ev serederiya Bexdayê weke ya salê borî bit. Heta ya par jî. Wî wextî partî çi biket? Ji bo ku hem hem weke em Kurdiyê de dibêjin şermizar nebit beramberî dengderê xwe hem jî serkeftî bit li Bexdayê. Ev e mişkîla şemiyê mastir e. Belê. Ji van belê ji van giyan vê dirê jî rê bide min li min negire. Vê dirê jî rê bide min ez bo te bi nimûneyekê behsê bikim. Bes berî ez nimûna xwe bînim Ez bute yanî xwendina min wez'ê Iraqê nayê diguherînê. Yanî ew evêt ev eqliyeta me behsê kirî her ew in dê carek dîtirê ên ve ser hukmî. Bes da te bêjim. Du şeva berî hilbijartinê 2018 dîdareka Ebadî min dît, dîdareka Malikî min dît. Gel qenatê qenatên Erebî Dicle û Şerqiye du şeva berî hilbijartina her duka pêşbîniya hindê dikir Ku dê mîzan li Herêma Kurdistanê dê diguherîn û Ebadî di ber re dikenî, dê hindek quwetê dîtirê ên. Malikî gelek wazih got ku hevalatiyê me li bakurê welatî, mebesta wan a Herêma Kurdistanê ye, eger hez dikin dê bibin parêzgeh, sê parêzgeh, Isweten bil muhafazatil uxra ve peyva peyva wî ya deqê peyva wî biye wekû parêzgehê me yê dîtirê we eger bivê jî bila bibin du herêm û divêt em herêma Silêmaniyê jî xelat bikîn. Ebadî jî her wesa. Xilalê vê fetrê de endam perlemanê Kurda gelek jê mixabin evê bi dengê Kurda çûyîn. Ez dilê ez wazih bo çûna min xelk xapandî. Çûn wê dirê ser vê siyasetê şûl kirin. Çewabî evê siyasetê ser negirt. Hesaba min de encamê hilbijartina borî ku dengderê Kurdistanê rawestana pêşmergeyl çepera de bi dengê xwe timam kir. Pêşmergey li çepera de wekî dibêjitin heyna Herêma Kurdistanê parast. Piraniya xelkê Kurdistanê jî ki dengdanê de ev helwîstê pêşmergey mukumtir kir, piştevanî kir. Wate hem bo Iraqiya û bo Malikiya û Ebadiya û ev ev eqliyeta henê eqliyeta wekî dibêje lawazkirin an xulamkirina Herêma Kurdistanê hem bo wana sabit kir û hem jî bo Layenê navneteweyî bi taybet ev ê giringiyê wez'ê Iraqê û wez'ê Herêma Kurdistanê da da diyarkirinê ku dengderê Kurda jî ki digel pêgehê hêzê Herêma Kurdistanê ye. Wate yanî li 2008 hejdê wez'ekê gelek xirab bî yanî te dît ew ew karesete bi serê me hat beşek ji hêzê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan Bêy zanîna Serokê Herêma Kurdistanê, bêy zanîna Cêgirê Serokê Herêma Kurdistanê, bêy zanîna Serokê Hikûmetê û Cêgirê Serokê Hikûmetê çûn îtîfaqeka beşek jê çûn îtîfaq li gel Heşdi Şe'bî kirin û encamê di wê de jî diyar bîn. Yanî pişta Pêşmergeyê ma vale şikesteka leşkerî Pêşmergeyê ket. Deverê azadkirî dumahiyê ji destê Pêşmergeyê yanî wez'ekê gelek tengav bî bîra te û bîra bînerê te jî têtin. Tenanet van kawdana de jî wextê evê ku xwe xwe ragirtî hilbijartina sabit bî ku cemawerê Kurdistanê jî digel wî de ye. Helwîstê wî bi quwet bî wate ew layenên dîtirê evê ku digotin em eslê me ereb e nizanim em filan qebîla ereban e yan jî evê digotin bila mûçê Herêma Kurdistanê Ser Bexda ve bitin yan jî ew ê digotin em ê Herêma Kurdistanê dêkîn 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 du herêm ku xwesta Malikî û Ebadî û ew ê wekî wana biye. Ev pîlanê tenê yanî bi cidî dibêjimê navê pîlan bi zanîn ve dibêjimê pîlan. Ev pîlanê tenê hemî li beramberî çi de faşil bîn? Beramberî ku dengderê Herêma Kurdistanê Helwîstê wî û dengdana wî timamkirina rawestana pêşmergeyî bîye il çepera de. Wate, encama du mahiyê min vêt ez bêjim, eger ew kesê Herêma Kurdistanê diparêzitin ku Partî Demokratî Kurdistan e û ew kesê ku Wekî dibêjit li beramberî wan gefêt bo herêmê tên. Îca çi lawazkirina herêmê be, çi letkirin û jêk cudakirina herêma Kurdê beramberî van pîlana hemî hat rawestit. Dema dengder piştavî girit, ev layenê henê quwet dibit li Bexda. Êk heyîna wî li Bexda pêtiviye Da mecal bo Taha Yasîn Remezanê di vî serzemanî û Taha Mihyedîn Me'rûfê di vî serzemanî ne derkevitin kekê min. Yanî heyîn bi xwe pêwîst e. Ya duyê heyîna bi quwet dikaretin wan planê rezîlkirin yan jî xulamkirina Herêma Kurdistanê poçel bikitin, lawaz bikitin. Wate eqliyet li Bexda ez pêşbînî nakim van nêzîka bê diguherînê yan jî îhtîmal e çi cara vê Iraqê neyê diguherînê çunke Hevwelatîbûn û zanî şîegerayî û sinîgerayî û kurdîgerayî li Iraqê heye. Evan pêkhatê wekî dibêjit îstratîjiya wan a bu'dê wan a jêk ciyawaz dê zehmet bitin tehemila ê ku Dîsa dîsa dê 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 dikevine ser rêka Iraqeke hevgirtî yan jî Iraqeke dabeşkirî bizanîn ka piştî hilbijartinan dê Yanê çi hukmek ji bo vê Iraqa vî serdemî hebit mamosta Mihemed Amir Dêrşevî mamostayê zanîngehê kadrê pêşkeftiyê partiyê. Gelek spas bo demê we ku hîn ji Duhokê payekê raste xwe digel me da mamosta. Gelek spas. Silavêt min bo te û bo bîneran. Her bijî.